جعلی عونیره ای عونی ای علی بک ای شه سوار چالاک ناو دنگ تیک یک گهان چرخ و افلاک بله دوری جمن وک شعر و پلنگی پرچاک شێرگۆهی تم لە مەسرێ وەڵاتێ تە پەریشان سەد حەیف و سەد مخابن ji bo xortek xwedîşan lê welatê biyanî xwedanê nav û nîşan namûs bike binêre lê welatê mejare şare zor û siwêrek hemî çol û beyare dijmin li ser dibazî ji Kurdare neyare li zozanê me Kurda xweş tê dengê tivînga dengê top û teyara dengê gurz û qulinga xortê Kurda bavê min mêrin wekî pilinga dikin hawar û gazî li ser çiyan dibazin her dem bi ser firazî doza me ew dixwazin eger tu rast dixwazî ji me Kurdan digazin çendek ji wan Medîne gelek cara dibêjin werin destê me bigirin xwîna xwe tev birêjin em tim li ser çiyan e lê nedîn û negêjin belê tu ser bilindî ew xameya te zêrîn her dem ji bo me Kurda dikî hewar û qêrîn ne ez ne tu bi tenha lê Kurd hemî cegerxwîn